Çarşema Sor a Kurdên Êzdî wekî her sal îsal jî bi coşeke mezin tê pîrozkirin. Kurdên Êzdî temaşevanê ja li Perestgeha Laleşa Şingalê 366 çira hilkirin û cangoriyên şehîdên êrişa terorîstên DAIŞ'ê jî bi bîr anîn. Cejna serê salê ya Kurdên Êzidî li gorî salnameya Rojhilatî her sal dikeve yekemîn çarşema meha Nîsanê. Roja berî cejnê Kurdên Êzidî ji deverên cuda berê xwe didin parêzgeha Laleşê û 366 çirayan pê dixin. Maneya 366 çirayan jî 366 rojên salê ne. Êzidî vê cejnê wek cejna hemû mirovahiyê dibînin. Lê belê di navan du salên dawî de coşa pîrozkirina cejnê ji ber êrişên DAIŞ'ê kêm e. Kurdên Êzidî li aliyekî hewl didin bi cejnê morala xwe nû bikin, li aliyê din jî cangoreyên komkujiyên terorîstên DAIŞ'ê bi bîr tînin. Di vê cejnê de keçên Êzidî ku ji destê DAIŞ'ê rizgar bûne li parêzgeha Laleşê bûn. Li gor baweriya Êzidiyan jin û keçên Êzidî li perestgehê digerin û xwe helal dikin. Êdî ji sala xwe ya nû aramî û kêfxweşiyê hêvî dikin. Em Xwedê vê dinyayê xweş kat û Xwedê li halê vî miletî û hemû ev pirsit û Xwedê destê me bigehin te miraza me û Xwedê îda hemû a pîrozî dikem yê xaric û daxil. Lê belê keç û jinên di destê rêxistina terorê DAIŞ'ê de jî nayên ji bîr kirin. Ew kiç û ew bêne rizgar kirin û Rebbil Alemîn bikete xêr û vê tofanê û vê afatê ser miletî bide taliyekî û mikewinatê di alemê hemû ew. Her wiha roja cejna Çarşema Sor li Herêma Kurdistanê wek rojeke betlaneya fermî hatiye pejirandin. Ez jî cejna sersalê ya xwişk û birayên me yên Kurdên Êzdî pîroz dikim. Hêviya me ew e ku ew rehînên ku êsîrên ku destê DAIŞ'ê dayê, ew êzdiyên ku destê DAIŞ'ê dayê werin rizgarkirin. Na em ji Laleşê, ji Şingalê berê xwe bidin Serhedê.